Heciyê Cindî, Hêwarî, Para Duda, Gulîzer. Çendek ji vê ortê derbas bû. Gulîzer edî ser hemdê xwe de dihat û carinan ji malê derdiket. Te digot her tişt li ser vî çiyayî hate jibîrkirinê, dûrî dinyayê, dûrî mirovan. Dê jî edî nedigiriya. Rast e, hê temeziya reş girê dida seba bê miraza xwe, lê edî tê dernedixist. Kula wê dihate jibîrkirinê. Lê tu were him li nava çavên Ûso, him li yên Zeynê, him jî yên Gulîzerê xemxereqeka canzêrandiyê xuya dikir. Her sibe, êvar û nîvro ew ku ji kon derdiketin, dîna xwe didan riya jêrîn û hêja derbazê şixul û emelên xwe yên rojê dibûn. Rast e wan dilê xwe ji hev re venedikir. Lê dilê hevdu rind dixwendin. Fikara wan yek bû. Û rojekê bêy dîtina wan, got wele strajnîkê Îdirê hatiye, kaxaz aniye wekî Gulîzer here Qersê, sûda Egîtê Axê. Berê ewel û so ew gilî bihîst, cî bi cî qudûmên wî şikestin. Wî heta wî çaxî texmîn dikir wekî idî her tişt xilas bûye û her sibe dua li Xwedê dikir wekî qîzê nebin li rûyê strajnîk, sûd û hikûmetê nexin. Ew yek mirin bû ji bo wî, ji bo qîzê. Paşê ew gilî hat gihîşte guhê Zeyna Merim jî. Wê li çokên xwe dixist û digot, Wey li min birao, wey li min bêxayê, law, law. Wê dikire şîn û girî, ser çavê xwe diqelaşt û ji dengê wê qî jî pê hesiya û birênên kevn û teze dîsa axiftîn, tevî hevdu bûn. Wê bi çi rûyî biçiya? Kê di dewr û zemana de bihîstibû wekî qîza êzdî ya Amî Tam here li rûyê dîwanê bikeve, lê xelqê çi bibêje? Wî erdo erdo! Tu biqelşî ez tê de herim, bimirim, sed carî bimirim ji xwe xilas bim. Ji dinyayê xilas bim. Xwedê, Xwedê, tu rehê min bistînî. Wey dayê, wey dayê ez belkî bimirim. Şînê û girî mala Ûso hildan. Qîzikê dixwest xwe bikuje. Tekbîr neçe lê nedibû. Hukmê dewletê bû. Ferhan Axa cab kiribû wekî ji bo çûyîna sibê hazir be û bi eseyî li wê derê, li Qersê devê xwe biguhîze. Cewzo bi xwe jî hat û li ber dê û bavê wê gotê, Qewimiye, di yaziya meriv de çi nivîsî be wê bê serî. Bi serê te. Niha dimîne Gulîzer edî negotibû bûkê. Devê xwe biguhêze. Paşê li ber xwe ketibû li rûyê Zeynê nihêrîbû. Cî bi cî ker bibû, kere ker derketibû û çûbû. Û soyê qijik wê çi bikira? Çi xalî li serê xwe bikira ji kê re çi bigota? Jina wî qijik jî ji şev de kuçik dada, nanê sêlê lê xist, kade hazir kir, mirtoxe hazir kir, penêr û rûnê nivişt dagirte xurçînê, tivdarekên qîz û mêrê xwe dît. Ûso jî ji şev de mehîn çêrand, bi şîv kir û bi berbangê re keçik hişyar kir, siyar kir, Kete pêşa hespê destkêş kir, riya Qersê girt, çû û qulibî. Zeynê bi dilekî bi kul bi paş de vegeriya. Ew êpêce erd tevî qîza xwe çû, verê kiribû û şîret kiribû, Lawo, ez qurbana te bim, serî ez û bavê te ne. Em jî ji çavê xwe re xirabiyê dixwazin, ji te re naxwazin. Qe xeman mekişîne. Lê ya Cewzo Beg, ew jî. Te nedît got bira isa bibêje. Dibe destê xwe li ser te hilnedin. Bizanbe. Te tiştekî xirab nekiriye. Bi xêr û xweşî hûn ku vegeriyan, ez ê jî heta wî çaxî cihêzê qîza xwe daynim û em ê bi xêr û silametî dev û dawatê te bikin. Zeynê ew qas gotibû, xeber dabû wekî mayîn idî zar û ziman lê negeriyan. Diya te gura çiya be, lawo, lawo. Wê bi xwe re digot û ranêzîkî ji konan re kir. Û hema wî çaxî dîna Xwedayê ji zomeya wan çend siyar derketin. Xwedê bi xêr ke, ev ê vê sibê şebeqê bi ku de herin? Siyarên xêrê ne yan siyarên şêr? Ewa te isa got û pêşiya lawikekî girt. Fermo, law, ez bi qurbana te vê sibê zû wiha ku de diçin? Wê jê pirs kir. Ji çi re tu nizanî xort caba wê da. Em jî diçine Qersê. Çika sûd çawa dike? Xwe Gulîzer tenê naçe. Lê binêre zomeyên din jî hev girtine û tên. Û Zeynê dîna xwe da newala tirsê, ez bibêjim sed siyar, tu bibêje dusid, sêsid siyar. Waye pev ketine û di wê rêyê de diçin. Di kîjanî de lezekî berê û so çû. Fermo jî xatirê xwe jê xwest, hesp zengû kir, bilez ajot wekî here bigihîje siyaran. Bajarê Qersê. Li wê derê sûda Egîtê Axê bibiya û so û qîzê idî ranêzîkî ji wî bajarî re dikirin. Ew jî gundê Huriman, Maxerçûxê, derketin çûn. Rê xirabe bû, toz bû, xiloxarî. Ji dûr ve dengê topa nîvro dihat. Sê caran agir kirin. Bi rê ve rastî hinek hotaxan hatin. Hotaxan kir ku bi reyê û sora bilîzin, keviran bavêjinê, bi wî û kolozê wî bikenin. Lê gava ku Gulîzera çavbehêsir dîtin, ji şermana bi şûn da vekişand. Dora bajêr tije kulîrk bûn. Sayîl hatibûn ser tije bibûn. Bîn dikirin, vedijandin. Ji nişkê ve bû gujîniya maşînê. Hespa li binê Gulîzerê veciniqî. Lê Uso bi her du destan qayîm bi dizgîna wê girt û neyîşt bilipite. Maşîn hat di ber wan re çû. Gulîzerê dît lê qe pirs nekir, gelo çi ye? Şaş nema, bêheş bibû. Çûn nava bajîr, kuçeyeka teng rastî wan hat. Ewqas esker di wê rêyê de hatin, her Xwedê bizanbe û so wexteke dirêj bi gema hespê girtî li hiviya xilasbûna wan bû, wekî biçûna xana Hovo. Û êvara dereng Ancax gihîştine wê derê. Hesp cî kirin, ew û qî jî hatin ciyekî star bûn, man heta sibê, çika Xwedê wê çi bikira. Bajarê Qersê xewa wê mîna ya gund nîbû. An jî mîna ya çiya nîbû. Li vir car bi caran gujîniya maşînê bû, nedihîşt mirovên xerîbî nenas çav bidine hev. Lê berbangê çawa li gund, li vir jî dîkan bang dida û xewa sibê diherimandin. Ê çawa hebe û soyê westiyayî wext dît wekî xewa xwe hilde. Lê gelo Gulîzerê çavên xwe dabû ser hev? Kesî pê nizanbû. Sibê zû wan dîna Xwedayê siyarên êla Hesîniyan jî hatin li wê derê peya bûn û So Beg jî di nava wan de. Gişkan li Gulîzerê dinihêrîn, te digot di binê simbêlên xwe de tiştekî jê re dibêjin. Lê dengê yekî lap hate bihîstinê. Kevrî qulî be, rûreşîke çawa bû? Gulîzerê dengê xwe nekir, lê jî nenihêrî, çimko gotina wî cî bû. Û ew cimat paşê temam kişiyane ber bi dîwanxaneyê. Li wê derê xelqê êla Sîpkan berhev bibûn. Elî Axa jî li wê derê bû. Ew û mirovên êla Hesinya nêzîkî hev bûn, silav û kulav nedane hevdu. Pirs û pirsyar ji hev nekirin. Esker hatibû tijî orta wan bibû. Ji çi re issa ye? Gulîzerê tiştek serederî tê dernedixist û kereker. Da pey bavê, çû dîwanê. Sûd idî dest pê bibû. Pirs û pirsyar ji girtiyan dikirin. Çika xwe gunekar hesab dikin yan na? Çavên Gulîzerê bi çavên Egîd ketin. Siz û di tilî û pêçên wê re heta serî derbas bûn. Soromoro bû. Li xwe wenda nekir. Çawa ku berê, issa jî niha wê xwe kubar nîşan da. Egîd Axa caba pirsa serdîwanî wiha da, Gulîzer bi xwe bi min re hatiye. Di orta me de soz û qirar hebû. Wê cab kiribû, wê cav kiribû wekî ez herim wê bibînim û birevînim. Xwişka wê jî da pey me, ji kevir de ket û cî bi cî mir. Ez bi vî teherî xwe gunekar hesab nakim. Emirê Simo jî rast giliyên wî wekiland. Egîtê axa ji min re got, wî di nava xeberê xwe de zêde kir. Wekî Gulîzera Uso cab kiriye ku bira bê wê birevîne. Ez jî bi wî re çûm, wekî em qîzikê bibin. Bi wî terî ez xwe gunekar hesab nakim. Serdîwanî bi serê poz ji Atoyê Siltanê jî pirsî. Lê tu çi dibêjî? Erê çi bibêjim axa? Wî bi feqîrî got. Ez merivekî xerîb im. Roja reş ew çend wext bû min jî qîz revandibû, hatibû mala Emerîk axa. Lê ez merivekî xulam im. Egîtê axê rojekî got. Ato, hespê zîn bike em ê bi cîkî de herin, şixul heye. Min sê hesp zîn kir, paşê axa Emer siwar bû, ez jî bi xwe re hildam birim. Em çûn kevşên. Ez ji dûr ve dame sekinandinê, her di jî Egîtê Axê û Emir çûn nêzîkê qîzikan bûn. Idî çawa bû ez nizanim. Me hew lê nêrî yek dane pêşiya Axê lê ya din wê li ser kevir vediqepiçe. Paşê min bihîst wekî Gulîzerê cab kiriye ku herin wê birevînin. Ev e gilî. Wekî din ez çi dizanim wekî xwe gunekar hesab bikim. Baş, serdîwanî gote Egîd. Axir waya te gotiye, wekî te bi zorê Gulîzer biriye, te bi xwe gewez kuştiye, niha jî tiştekî din dibêjî. Niha em çawa fehm bikin? Dîwanbaşî xweş be. Rastiyê bibêjim, Egîd got. Min şer avîte xwe. Gotina min e niha rast e. Niha hûn dizanin. Emir jî caba xwe mîna wî da, Ato jî caba xwe issa. Xaraşo! Serdîwanî xebera wan birî. Gulîzer! Niha tu çi dibêjî? Wê bi destê tercman ji wê pirsî. Ez hîvî dikim qîzikê got. Îzna min bidin ez herim. Ev şixulê mêran e. Ez kulfet û hirmet çi pêşê min li vir heye. Ez hîvî û lava ji mezin dikim. Îzna min bidin ez herim. Issa nabe, serdîwanî xebera wî birî. Ev şixulê hikûmetê ye. Gotî esse xeberdana te hebe, wekî em jî qirara xwe derxin. Yekî jî lê dinêrî em sûdê derîdadayê dikin, wekî bikarbin azad xeber bidin. Niha dîwan ji te dixwaze wekî tu rast xeber bidî, bibêjî çika çawa bûye, çika Egîtê Polatoxlî, Emirê Simooxlî û Atoyê Siltanoxlî rast dibêjin ya na? Rast dibêjin. Xareşo demek te cab kiribû wekî bên te birevînin, erê? Erê. Demek dilê te Egîd axê de hebû, te bi xwe xwestiye bi wî re birevî, erê? Serdîwanî bi beşereke xwe ji qîzikê pirsî. Çi? Qîzikê mirov digot bi ser heşê xwe de hat û pirs kir. Serdîwanî pirsa xwe yeko yeko wekiland, tercmeçî gotinên wî bi wî terî ji qîzikê re got û vegeriya aliyê girtiyan. Qîzikê wê cab jî ji cab neda. Çi? Demek min ew hez kiriye, demek min cab li wî kiriye wekî bê min birevîne. Wê xwe bi xwe re got û bi dengekî bilind lê zêde kir. Na Gulîzer, serdîwanî bi ser de girt. Wa ye, te caba çend pirsan daye, caba vê pirsê jî bide, xilas bû çû. Caba vê pirsê ez çi bidim? Qîzikê got. Dilê min tu wextan di egî de tune bûye. Tune bûye? Serdîwanî tevîhevbûyî pirs bêhemdê xwe wekeland. Çawa tune bûye? Qîzikê gotê. Mîna merivan tune bûye. De bibêje çika çawa bûye em bizanbin. Axa! Qîzikê gotê. Were ji min û ji vê yekê dest bikişîne. Şixwel şixwelê mêran e. Pirs bike, pirsyaran bike, wê ji te re bibêjin. Ji çi re min mermê tînî halê mirinê? Ji çi re birînên min î kevn û teze tînî bîra min? Ez hêvî dikim hûn min berdin ez herim. Ne me ji te re got ew yek nabe. Yekî li rex ser dîwanî bi hêrs gotê. Bes e tu me li ser tilyan bidê reqasê. Gotina xwe bibêje wekî em bizanbin em li bendî çî ne. Hûn ê poşman bibin. Keçikê di ber xwe de got. Paşê nebêjin wekî ez xirab im. De niha gudariyê bikin. Berê ewil ev çi ku ez li vê derê bibêjim. Gur û gumanê dê û bavê min nagijnê. Ev giliyê min e. Ez ê bibêjim. Bibêje, serdîwanî bi dudilî gotê. Axa, Koçek Gulê hat, ji min re got, wekî Egîtê Axê seba min dimire. Nexweş ketiye. Min jî got, ji çi re wê seba min bimire? Ez î dergîstî me bûka li ber mirazan di riya Xwedê bira dûrî min here, gune me, min xêr e. Paşê koçekê ji min re got, wekî Egîtê Axê gotiye, hema bira bi devekî bi min re xeber bide, wekî din bira here oxir be jê re. Min got wekî isa ye, idî dengê xwe ji min re neke. Ya din jî min got, Wekî neçin. Xort e. Te dît şevekê hatin di derê mala bavê min de girtin, ecêbek anîn serê me em ê çi bikin? Ya din jî heqiyê ji min dipirsin. Gunê min pê hat. Min got cermê û gorê de herim çika ew mêrik çi dibêje. Belkî gilîkî wî hebe. Min çi dizanibû roja reş wê bi zorê min birevîne. Erê axa, aha bû. Ez a dilsax bi heqî jî min gote Koçek Gulê ku wexta ku em çûne Pincarê, bira bê xeber bide çika çi dibêje. Û ew roj hat. Hûn pê dizanin. Egît jî bi her di siyaran ve dane dû min û xwişka min, hatin gihîştine me. De min şerma bûktiya xwe di wê de hîşt. Min gotê, Kurê axê, bibêje ka gotina te çi ye, ez va hatime. Wî jî got, Gotina min çi ye, ez hatime te birevînim. Çawa birevînim min gotê. Kulê tu di min de bî, demek tu edetê me pêpes bikî û min raşte kevir pê re şer kir. An jî xwe ji zinêr de bavêjim. Yek ji min, yek ji wan, di her sê gihîştine min. Ling û destê min girê dan, devê min girê dan û avîtine ser pişta hespê. Wî çaxî xwişka min gevezê kire hewar û gazî. Xwe bi lingê min ve girt û bi bayê hespê re di ser kevir û kuçka re kaş kir. Emirê Simo ku dît xwişka min e belengaz wan bernade, ez dibêm li serê qîzikê xist û feqîrî dirêjî ser erdê bû. Li wê derê Gulîzer hinekî sekinî, devê wê ziya bibû, dilê wê issa dikuta, te digot waye di devê wê re wê derê. Av xwest. Li ser dîwanê Sifet Xeydî nihêrî, li Egît Axayê Qincilî serhevdu nihêrî, bîna xwe neyse stand û dûmaya gotina xwe kir. A issa bû dîwanbaşiyê dewletê. Wekî dilê min tê hebya, edî min ê xwişka xwe ji çi re bi xwe re bibira? Edî min ê çi re bikira hewar û gazî? Edî ez ê çima bibûma sebebê xwişka xwe ya reben? Ev e giliyê min. ev e. Û cî bi cî ji xawa çû, ji heybetan xeriqî. Doxtor hatin di nava xwe re kirin û birin. Sûdê di pey wê yekê re gudariya prakuror kir û bi dilekî nerazî çû wekî qerarê derxe. Nîvê şevê Gulîzerê ancax çavê xwe vekir, dîna xwe dayê, bavê merim tenê kêlekê rûniştike. Bavo, bavo, wê got û giriya. Min nikaribû wekî din bigota. Wê deqê ku dîwanbaşî pirs dikir, xeberdana we ye bi şev de hate bîra min. Min nikaribû, bavo, navê bênamûsiyê banya ser pêşa xwe, ser navê mala me, bavo. Ax xwezî ez mirî bûma, bavo. Ji vî halî çêtir bû, bavo, bavo. Qiltek av xwest, vexar û dîsa çavê xwe girt. Bav qurbana te be law! Û so bi kelogirî got û enya wê ye xwedayê maç kir. Bav qurbana te be law! Hêsir bi ser destê qîzê de rijiyan. Te qenc kir. Pake mirov bimire lê navê bênamûsiyê qazinc neke law. De pake bavo, qîzikê got û destê wî bire ber bi lêvên xwe. Lê kanên yê din, ew cimata berhevbûyî ku ne nayne xanê. Bavê bi dengekî kelogirî gotê, Çûne. Dem jî herin bavo. Bi ku da? Bi ku da? Qîzikê veciniqî got û derpê re her tişt fehm kir. Çika çi li pêşiya wan e. Heciyê Cindî.